باش خوندەکارên menî hêja mamosteyaniya me branşê bîrkarî bidin wa refa heftê. Îro em ê derbasî beşekî nû bibin, em derbasî beşê geometriyê bibin. Kam nas bikin ev geometrî çi di nava xwe de bihewênî. Cem beşê geometriyê. Wana me ya yekemî diaxivê ser têgînên geometrî. Têgîn ka destpêkê em ê bibin, cema têgîna destpêkê cime heye xel. Ez werim pênasekê bidima xelê. Xel çi ye? Me berîn ham di ziman de nas dikin xel çi ye. Demaz dibêjim xel hemû dikeve bala we de ha ev. Na? Ev xelek e. Xel ez werim bîrkariyê ez pênasekê bidimî de. Ez ê bêjim cimin xel teşeyeka geometriya ew jî teşeyeka geometriya em dibînin xel. Ne dûrahiyê wê hene, ferehî û rûberê wê tune ne. Dûrahiya wê jî tune ye û rûberê wê jî tune ye. Bi cema tîpan tê nîşankirin. Wek vê xelê ez ê navê yekime tîpa A. Tîpên mezin tên nîşankirin. Wek vê xelê ez ê navê yekime tîpa B. Wek vê xelê ez ê navê yekime tîpa N. Cema xel teşeyeka geometriya dûrahî ferehî û dirêcahiya wê tune ne, rûberê wê jî tune ye. Cema bi tîpên mezin tên nîşankirin. Em careke dî pênasa xelê dubare bikin. Xel cema teşeyeka geometriya dûrahî û ferehiya wê û rûberê wê tune ye, tîpên mezin tên nîşankirin. Ka em herin deman dibêjin rastek. Rastek. Rastekiş çi pêk tê? Ji komek xelan pêk tê? Hemû li ser heman rastekê ne. Xel rastek ji komek xelan pêk tê. Ev xel hemû li ser rastekekê ne. Ez karim bi di awaya nîşan bikim. Ez bêjim li vir xela A heye û xela B, yan jî ez rastekê hemî ez navê bikim rasteka D. Cimin rastek ji komek xelan pêk tê li ser heman rastekê ne nîşankirina wê yan bi du tîpên mezin ez ê nîşan bikim yan jî bi tîpa D-ya biçûk tê nîşankirin. Cema têbînîkek heye. Dibêje têbînî dibêje çi? Dibêje ez karim ji xeleke tenê komek rasteka yan jî hejmareke bêdawî ji rasteka nîşan bikim. Vaye rastekek, vaye jî rastekek, vaye rastek, vaye rastek. Her wekî din ji xeleke tenê komek rastek tên nîşankirin. Rastek ne bêdawî ez karim çê bikim. Ya ev têbîniya destpêk ye. Têbîniya duê çi dibêje me? Dibêje ji du xelên ser heman rastekê ez karim rastekeke tenê nîşan bikim. Ev rastekeke tenê jê nîşan dibe. Ji mir xela A B li vê derê xela A teniye. Ji xeleke tenê hejmareke bêdawî ji rastekan tê nîşankirin yan jî tên çêkirin ji du xelên ser heman rastekê rastekeke tenê tê nîşankirin. Cema xel rastek. Têgîna me ya sê cem dibêje nîv rastek. Nîv rastek çi ye? Dibêje ew jî parçeyeka gulvir min got a. Dibêje parçeyeka ji rastekekê ya parçek ji rastekekê ya aliyekî wê sînorkiriye ji vir cemin xela A sînorkiriye lê ji aliyê din ve ne sînorkiriye. Ev nîv rastek e. Nîv rastek parçeyek ji rastekekê ye mane ew jî wek rastekekê ye. Parçeyek ji rastekekê ye lê aliyekî wê sînorkiriye aliyê din bê sînor e. Nîv rastek cema aliyekî wê sînorkiriye
آلیه دن به سینورا. جمع پارچه راستک اوجی پارچه راستک جمع پارچه یک راستک کیا لی اف هر دو آلیه و سینور کرینه. جمع آ و بی هر دو آلیه و سینور کرینه. پارچه راستک اوجی پارچه یک راستک کیا لی اف هر دو آلیه و سینور کرینه. جمع فرق و جداهی ناوبر نیو راستک و پارچه راستک دا نیو راستک آلیه جه سینور کریا آلیه دن به سینورا. جمع پارچه راستک هر دو آلیه وین سینور کرینه. جمع تیگها پنجه دبیجه تیر. امکارن بیجن پارچه راستک که لی به آلیه دما از حالت کم لور خالا آ لوی داره خالا بی لی جم خالا بی جمع آلی ازانم وردب آلیه راسته وچه وکی دی گم حالو نیشان کر با آلیه چپه ودچه. اف پارچه راستک که لیب آلیه جمع از وی آوائی تی نیشان کرن از وک آلیه تیره از البانی آوه از دانم بره ویب کیجان آلی دیا. جمع دست پیکی هیا خال دورا راستک نیو راستک پارچه راستک و تیرا. جمع نها ام هرن ببن یا ششه گوشا. از ورم پیناسه که بدم گوشا از بجم گوشا چیا. جم من گوشا از ورم دست پی که بری از پیناسا گوشه ببم نها وک اوایه که وک دپی ام جرد بجن تقالا. ام نهاد بینن تب راستا ته اوای خوهربونی و کوربونی تی دانینن ام جرد بجن تقالا. دبیجه گوشه از ورم پیناسه که بدمیده دبیجه پارچه کش تقالیا یعنی دوی اف گوشه نه انو سر اوای که خوهربونک تی ده به یعنی جی کوربونک تی ده به وقت تپه راست به پارچه کش تقالیا دنابرا دو کناران ده تی نشان کرن وقت مینا که کنها جمعه هیا وقت الوی گنها مگود الور بی الوی داره سی الوی داره آ ها گوشه الورد کوی ها اف گوشه گوشا ها از وی ناوید خم سر گوشا. از ورم پیناسه بدم گوشا دبیجه پارچه یکش تقالیه دنابرا دو راستکان دیا. گوشا پارچه یکش تقالیه دنابرا دو راستکان دیا. اف راستک جی ناوه کی واحیا اف ام ناوه وی دخن کنار اف جی کنارا. اف کنار اف جی کنار اف سر گوشا دهندرو ده گوشا دکوی ها اف اوا سور نیشان کری اوا گوشا. جمع گوشا جوره نوی هنه یان جی وکا ما گوتین ها اف گوشا جوره وی هنه گوشه پیوانه وی هنه هر گوری پیوانه که جوره کوی تی دیار کرن جوره گوشا. جوره همه دست پی که هیا دبیجه گوشه صفری گوشه صفری دبی گوشه صفری چاویا دبی هر دو کناره وین لسر هفن چاوا هر دو کناره وین لسر هفن مانا اف هر دو کنار دماز و هر دو کنار از دینم سر هف ها اف گوشه پیوانا وی دبی صفر ها وک راسته که چه دبی الوی داره الور آ الوی داره الور بی و سی هاتن سر هف الوی داره پیوانا وی صفره. گوشه صفری پیوانا وی صفره هر دو کناره وی هاتن سر هف پیوانا وی چقاسه پیوانا وی جمع صفره. جمع گوشه طنگ هیا
گوشەیە تانک چییە؟ دەبێ پیڤانا wê di navbera pîvana wê ji sifrê mezintir e û ji notî biçûktir e. Goşeya tanık pîvana wê ji sifrê mezintir e û ji notî biçûktir e. Kamên ha mînakekê ser bibin pîvana wê çawa ye? Cema mînak niha gombir li vê derê A, B, C. Li vê derê gombir pîvana wê şêst yan jî pêncih yan jî şêst û pênc yan jî heftê heta heştê û heşta yan jî heştê û niha hingî teng e. Dema bibe not cema goşeyeke dî bikar têne. Vê derê ya tanık di navbera ji sifrê cema mestir e û ji notî biçûktir e. Cema goşeya cûreya sêyemî nîyê goşeya tîk. Ya tîk çawa ye? Her du ev her du kenar bi hev re tîkin pîvana wê not e. Cema goşeya tîk pîvana wê not e û her du kenarê wê bi hev re tîkin. Çawa bi hev re tîkin? Li vir cima heya ev goşeya A, ev B, li vir C. Li vê derê timû dayîn ya tîk pîvana wê not e her du kenarê wê bi hev re tîkin pîvana wê me got we timû dayîn not e. Cema goşeya sifrî pîvana wê sifir e, goşeya tanık pîvana wê ji sifrê mezintir e û ji notî biçûktir e, goşeya tîk ji pîvana wê not e. Cema cûreya çaremîn goşeya fereh. Goşeya fereh çawa ye? Cema pîvana wê ji notî mezintir e û ji sed û heştê biçûktir e. Cema pîvana goşeya fereh ji notî mezintir e û ji sed û heştê biçûktir e. Pîvana ya goşeya fereh me got mînak niha cima gomehalo nîşan kir li vir qira goşeya A, li vir C, li vê derê B, li vê derê gom got sed û sih. Li vir sed û sih em dibînin ji notî mezintir e û sed û heştê biçûktir e. Ev goşe jê re navê wê tê goşeya fereh. Cema cûreya pênca goşeya cema cûreya pêncan cima heye goşeya rast. Goşeya rast çawa ye? Li vê derê pîvana wê sed û heştê ye. Pîvana wê sed û heştê pile ye. Goşeya rast her du xalê wê li ser li vir ev xala A li ser heman rastekî ye. Pîvana wê bi giştî sed û heştê pile ye. Goşeya rast pîvana wê sed û heştê ye. Cûreya şeşê û ya dawî cema goşeya tam. Goşeya tam çawa ye? Pîvana wê cimin bazinekî çêdikê pîvana wê em hemû zanin pîvana bazin çi qas e? Sê sed û şêst e. Bazinekî çêdikê cimê li vir xala A. Li vê derê
گوشەیە یان جی ئا پیڤانا wê sê sed û şêst e. Cûreyên goşa 6 cûre cime hene. Cûreya yekemîn ya goşeya sifrî pîvana wê sifr e. Goşeya duyemîn ceme cûreya duyemîn goşeya tenik pîvana wê sifrê mezintir e û ji notî biçûktir e. Ya cûreya sê goşeya tîk. Goşeya tîk pîvana wê not e. Ya çarê goşeya fireh ya fereh ji notî mezintir e û 108 biçûktir e. Goşeya ya cûreya pêncê goşeya rast ya rast em zanin pîvana wê 108 ye. Ya dawî goşeya tam pîvana wê 360 e. Niha tîbînîkek cime heye. Dibêje ji her goşeyekê re goşeya wê jî ya va jî heye. Ji her goşeyekê re goşeya wê ya va jî heye. Çawa goşeya va jî? Gonha min got li vê derê goşeya a cim heye. Ev li vê derê goşeye. Goşeya wê jî va jî aha ev e. Goşeya va jî. Ji her goşeyekê re goşeya wê nî va jî heye. Cima ji her goşeyekê re goşeya wê nî va jî heye. Cem niha têkilî di navbera goşeyan de. Têkilî di navbera goşeyan de. Destpêkê dibêje goşeyên cîran. Goşeyên cîran çawana her du goşa. Ev niha gocimin goşek heve. Ev goşeya a û li vê derê jî halo gom got li vir B, C, D. Goşeyên cîran. Ha ev goşa û ev goşa cîran. Ev her du goşa. Ne ku bist ser goşe de û di kenarekî de hevbeşin. Her du kenarê din jî cimin goşeyên cîran lê belê her du kenarên din jî bi du aliyên cûdana li vê derê divê meyzêne. Ev goşa B, A, C û C, A, D ev her du goşa cîran in. Di sergoşe de hevbeşin û kenarekî dî jî wî dî jî her du kenarên cûda jî cîran li vir cîran in. Cimin goşeya B, B, A, C ha ev goşa B, A, C vî awayî tê naskirin û C, A, D, C, A, D ev her du goşa cîran in. Cema goşeyên cîran di sergoşe de û kenarekî hevbeş de cema sergoşê wa hevbeş e û kenarekî hevbeş jî di navbera wan de heye. Mînakeke dî niha mînakek cime heye dibêje ev her du goşa yek cîran in yan jîna. Li vir dibêje goşeya im û a li vir ne cîran in çimanî sergoşa wa û kenarê hevbeş di navbera wan de tune ye. Cimin goşeyên cîran heman sergoşa û kenarekî hevbeş di navbera wan de heye. Ev her du li vê derê cimin goşeya a û ya im ne cîran in. Li vê derê goşeya B, A, C û C, A, D li vir ev her du goşa cîran in. Cimin du goşeyên hev têkir. Du goşeyên hev têkir. Cimin
دو گوشهین هفتیکر گوشه هفتیکر چاوانه کومکرنا دو گوشهین پیوستیا مهیا هر دو گوشه دما ام کومی هف بکن پیوانا و نوت درکوی هفتیکر تکبونی هاتیه جمع هفتیکر نوت دردکوی وکن ها جمع میناکا کهیا لفر گوشهیا گلوه داره گمگود سه به پیواناوه و لفر شست به گمگود کمبونا دی آ بی آ دی و دی آ سی اف هر دو هفته کرن چمانه جبو کمبونا هر دو گوشهیان نوت درکوی بی آ دی اف و دی آ سی دی آ سی اف هر دو هفته کرن چما هفته کرن جبو سه از کومی شستی بکم یکسانی نوت گوشین هفته کر پیوستیا گو هر دو کمبونا وان جمع نوت درکوی جمع ها میناگا کهیا دبیجه که گوشین هفته کر جوان گوشیان را ببینم گوشهین هفتیکر یان جید بجه که هفتیکرین و گوشهیان ببینم چاوا جمع الوی داره هشته دانما و صفر و همه بیجن بر چلوه هفته کرا گوشه هشته همه بیجن به چرسریا و نوت درخستنی هشته یکسانی ده یا صفر همه بیجن نوت درخستنی صفر یکسانی دیسا نوت هفته کرا هشته ده هفته کرا صفر نوتا هفته کرا چلی نوت درخستنی چلی یکسانی پنجه لوی داره هر گوشه یک ما هفته کراوه درخست به هفته کرین وان گوشهان ببینن یا هفته کرا هشته از این نوت درخستنی هشته بکم دردکوه ده بلا جمن نوت یا صفر نوت درخستنی صفر درکوه نوت بلا یا چلی نوت درخستنی چل بلای درکوه پنجه بلا گوشهین هفته کر جمع دو گوشهین تمام کر هنا جوره یا سه دو گوشهین تمام کر گوشهین تمام کر یه تمام کر هفت تمام کر الوی داری بورین ها یه هفت تمام کر پیوستی کمبونا و هرد که صد و هشته درکوی جبن ها مینا کر دانما لوی داری او لور دانما سه و اف صد و پنجی لوی داری سی لور بی لور دی لوی داره دبیجه دی او بی و دی او سی لور جمع هفت تمام کرن یان جینا چاو هفت تمام کرن دما از هرد کا کوم بکم گو صد و هشته به هفت تمام کرن نه صد و هشته به نه هفت تمام کرن نه ها صد و پنجه کومی سهی یکسانی صد و هشته لوی داره دی او سی و دی او بی دی او بی لوی داره هفت تمام کرن جمع یه هفته کر پیوانا و نوتا هفت تمام کر پیوانا و هر دو گوشهیان صد و هشته دبیجه که
هەفتەمامکەرێن وان گۆشەیان ببینە میناکێک دانەما پیڤانە گۆشەیان دانەما دبێژێ کە هەفتەمامکەرێن وان ببینە. هەفتەمامکەرێن وان گۆشەیان ببینە. جەمما هەفتەمامکەرە گۆشەیە نۆتî û hevtemamkera goşeya sed û bîstan û hevtemamkera goşeya sedî. Mînakek dibêje ka hevtemamkerên van goşeyan bibîne. Ez ê çawa hevtemamkerên wan bînim? Ez ê bêjim yê hevtemamker ez ê bêjim sed û heştê derxistinî notî yeksanî not bila. Ya dî ya sed û bîsta. Sed û heştê derxistinî sed û bîsta yeksanî pêncih bila. Ji bo dema pêncî komî yan jî li vir bûrînin şêst bila. Ya sedî sed û heştê derxistinî sedî yeksanî heştê bila. Cem min li vir yê hevtemamkera notî nota, hevtemamkera sed û bîstê şêsta, hevtemamkera sedî heştê ye. Yê bileyên heftêker notin pîvana wa kombûna her dike û yê hevtemamker kombûna her dû ke sed û heştê ye. Cemma du goşeyên berovajî mane. Cemên ya çarê du goşeyên berovajî. Goşeyên berovajî çawana cemên du goşe cim hene goşeyên berovajî. Wek niha got ev xalbir ev her goşe sergoşe de hevbeş in û her kenarek ji dirêjahiya kenarên din çê dibe. Ev her dû li vê derê a yan jî o li vê derê C, B, D, F. Niha goşeya C, A, B û D, A, F ev her dû goşa berovajî ne di sergoşe de hevbeş in û her kenarekî ji dirêjahiya kenarên din çê dibe. Cem min C, A, B ha ev C, A, B û F, A, D ev her dû berovajî ne. Goşeyên berovajî. Cema tîbînîkek heye. Dibe tim û dayîm goşeyên berovajî yeksan in. Tim û dayîm ev goşeyên berovajî yeksan in. Pîvana xwe de yeksan bin. Dema ev şêst be ev jî şêst e. Dema ev heftê be ev jî heftê ye. Li vê derê bes. Goşeyên berovajî pîvana xwe de yeksan in. Cem min goşeyên berovajî pîvana xwe de yeksanî nîveka goşemaya û em wana me bi dawî dibe. Cemma nîveka goşe heye. Nîveka goşe çawa ye? Nîveka goşe weke li vir B, A, C li vir A, D nîveka goşe ye. Çawa em zanîn nîveka goşe ye? Dema nîvrastekek were goşe bike du parça di pîvanê de her dû jî yeksan bin. Yani A yek yeksanî A du do be.
جمن دو گوشا نیوکا گوشا نیو راستکا کو گوشه دکه دو پارچه هر دو پارچه ینوی یکسان وی اوای ام گهشتن داوی آوانه خو از بهیوی ما وجه سود ورگرت بی خوندکاری منی هیجا کام هنداری روپلا نوتونه ام بهوره چاره سر بکن جمع دبیجه او اوا یانجی اف تشیا جمع هیا بکا ام پیوانا گوشیا بی او دی ببینه وای بی او دی ببینه جمع الوی داره اف داناما پنجه دبیجه که بی او دی ببینه ها اف جمعتی خوستن ها امزانن اف حمول سر همان راستکیا پیوانا راستکا یانجی گوشیا راست 108 لور اسکارم ببین پیوانا و از بیجم 108 بلا درخستنی پنجهی یکسانی 103 بلا لور داری از مچاو ناسکر 103 ها اف پنجه ها امزانن او بی او دی و بی او آل سر همان راستکینه همو 108 جمع از امی 108 پنجی جه در خدمینه 103 دبی که پیوانا گوش یا دوی چید بیجمد به پیوانا گوشه یا دی او ان ببینه دی او ان ببینه ها اف امزانن انو دی او ان و بی او اف هر دو یکسانن چمانی جمع گوشهین برو واجینا جمع دی او ان دی او ان یکسانی گوشهیا بی او آیا بی او آ اول وی داره گوشهین برو واجینا گوشهین برو واجی معنی تو دی او ان لور پیوانا دی او ان یکسانی پنجه پلیا دی او ان یکسانی افجی پنجه پلیا جب من دبیجه که هگر او ام نیوکا گوشیا ان او آیبه ان او ها اف گوشیا لور جمن او ام نیوکا ویا اف پارچه یکسانی و پارچه دبیجه که جمر پیوانا جمر دسپیک پیوانا ان او ببینا ان او ببینا اف همو گشتی 103 چمانی یکسانی بی او دیا اف قراچین برو واجینا جمن پیوانا ان او یکسانی 103 پلیا چمانی برو واجیه بی او دیا جبر ویه که پیوانا و یکسانی هفن جمع منها گوت گوشین برو واجی یکسانه یا دوی چید بیجیمه دبیکا پیوانا ان او ام ببینا ان او ام ببینا از 103 پاروی دواکم جبو اف پارچه یکسانی و پارچه لور ان او ام و ام او ها اف ام او اف هر دو یکسانن از نها ام پیوانا ان او ام و ام او اف هر دو گوشه همانن یکسانن از چکم از 103 پاروی دواکم یکسانی 103 پاروی دوا لجمع دبی هفته نه الور 103 از پاروی دوا بکم و جمن به 65 جمن 103 پاروی دوا 65 پلا هر یکی جوان اف 65 پلایا اف جی 65 پلایا وی اوای یا یکمین مبداوی که کام هرن پرساد دوی جما چت خوازن ام هفته کرن گوشین 20 نوت هفته ببینن ام زانن منها مبرین ها دوانی دمه چی گود گوشین هفته کر پیوانا واس نوت پلیا جمن لوی داره نوت
دەرخستنی بیستان یەکسانی لەڤەر شێست هەفتێ پلا. نۆت دەرخستنی بیستان هەفتێ پلا. جمەیە دیب سفر نۆت دەرخستنی سفر یەکسانی نۆت پلا. یادی نۆت دەرخستنی نۆت یەکسانی سفر پلا. هەفتێ ئەمێ نۆت بن دەرخستنی هەفتێ نۆت دەرخستنی هەفتەی یەکسانی بیست پلا. هەفتێکەرە بیستان هەفتەیە. هەفتێکەرە سفر نۆتە. هەفتێکەرە نۆتی سفرە. هەفتێکەرە هەفتەی بیستە. جەمە بێ پرسا سێمین بێ هەفتەمامکەرن گۆشەین هەشتێ سەد و پێنجە سفر سەد و هەشتەی ببینە. ئەمزانن هەفتەمامکەر یا کۆمبوونە هەردوو گۆشەن پێویستە سەد و هەشتێ بێ. نەها سەد و هەشتێ دەرخستنی هەشتەی یەکسانی سەد پلا. سەد یا دووە سەد و هەشتێ دەرخستنی سەد و پێنجی یەکسانی سێ پلا. یا سێیا جەمە هەیە سەد و هەشتێ دەرخستنی سفر یەکسانی سەد و هەشتێ پلا. یا داوی سەد و هەشتێ دەرخستنی سەد و هەشتێ یەکسانی سفر پلا. هەفتەمامکەرە هەشتەی سەدە. هەفتەمامکەرە سەد و پێنجی سەهە. هەفتەمامکەرە سفر سەد و هەشتەیە. هەفتەمامکەرە سەد و هەشتێ سفرە. پرسا سێ و چارێ جموە کارێ مالیە وی ئەوای مەوانە خۆ داوی کرد ئەس بهێوی مەوەژێ سوود وەرگرتبێ خوێندەکارێن منین هێژە بمینن ناف خێر و خۆشیێدا.